Îro em rûniştina me bêtirê wê ji bo wê bû em karibin sê hevalê xwe destnîşan bikin êk wê bibin endam û em ê pê hevalê xwe ferîqê xwe di lêvegerê de temam bikin. Hatin destnîşankirin sê partî, Partiya PDKS, Partiya Yekitî, Partiya Pêşverû. Sê heval ji wê hatin bijartin, wê ew hevalana sibehê têkevin nav hevalê xwe din û wê xwe hazir bikin ji bo lêvegera pêncê mehê. Em hêvî dikin wî jî alîkar bin verin di îlam de, îlam dibêjin sulta çarayê hikûmeta xera dike, hikûmeta tîne, hikûmeta datîne dikarin îtîfaqa xera bikin, dikarin îtîfaqa bibin serî. Em dixwazin êwe hûn nema ne wek muhterifan in. Hûn bêjin em bi mîheliyet şixulî, carna bi mîheliyet neşixulin. Hûn wek me ê tevgerê ne, em ê herekê ne, çi tiştê xizmeta miletê we tê hebe bêjin ê dê tu nebe nebêjin. Ew mîheliyet di vê merheleyê de gelekî ji we Bes gotineke ez ji we bêjim gelê hevalê yanî hevalê me Serokê Encûmena Niştimanî gotine got xelat tefsîr nebe got me sê nûner hilbijartin ji bo em temam bikin hevalê xwe di lêvegera siyasî de me ne hilbijartine me sê heval bi tewafuq danîne nehatî hilbijartin em şeş partî Me tewafuq kirî li ser van hevala me ne hilbijartinê. Ji ber vêna jî em gelkî bi eryehiyet û bi selaset û bi hevaltî me ev hevalana danîne wê nûnerê encûmen bin di vê lêvegerê de wek nûnerê dinî hene me tu hilbijartin çê nekiriye me tu hilbijartin çê nekiriye bi tewafuq hat tu întîxab çêne bil îcmaen evana nûnerê me ne saeta we xweş.